Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we temama bê çi kesê ku ji nava welat û ya ji dervê welat li me temaşe dikin ser kanala Rehber TV. Bername me yê fiqh û jiyanê ku temaşe dikin. Wan hemî bimênin di xêr û xweşiyê de, di selametiyê de belê em careke dî mêvanê we ne em li ser ekrana Rehber TV dîse bûne mêvanê mala we û mêvanê me Seyda Mele Enwer jî hazir e ji bo Yanî bersiva pirsê we ser navê we hemiya ez dibêjim sêda hûn bi xêr hatin ser çava re hatin. Xêra Xwedê li we be, Xweda ji we razî be. Baş sêda inşallah bi selametî ne. Elhamdulillah Xwedê ji we razî be em jî. Xwedê başî bidê, Xwedê ji we razî be sêda hurmet dikim, Xwedê xêra we mezin bike. Belê temaşevanê hêja, berê ku em derbasî pirsê xwe bibin, malûm e îşev Em ketine yanî sê meha de van mehê mubarek, mehê îbadetê, mehê taetê, mehê karkirina razîbûna Xweda va firsetê hanê ki careke dî Xwedayê Teala bi ser me ve anîne ev rojê mubarek. Xwedayê Teala me bigerînê ji wanê ku bi hen şeklê xweşik ji wa îstîfade dikin ji van xêr û bereketê hanê ki bi emelê salihê înşallah û îşev jî weke ku hûn jî dizanin şeva Regaîbê ye. Ji vê gava em bi navê temamê Rehber TV û heyeta wênakê û em dibêjin şeva we mubarek bê, şeva we bi xêr û xweşî bê, Xwedayê Teala bêxe wesîla huzûrê, biratiyê, selametiyê, yekîtiya alema Îslamê, azadkirina Qudsa pîroz û temamê musulmanê ku îro di bin esaretê de ne, Xwedayê Teala Bigerîne wesîle ji bo va xweşiya hanêkê û bêxê wesîla rexbeta me ku li ser emelê salih û li ser razîbûna Xuda zêde bibê û emelê me salih bibê inşallah û bi tobe û bi emelê salih. Lê belê em dîsa heta ku em Bi behsa Xezzeyê û qetlîam û wehşetê Xezzeyê nekine, em naxwazin bernama xwe bidine destpêkirin. Malûm e ev sala 2024 a heqîqeten ji bo temamê alema Îslamê bi wehşet û bi qetlîam û bi qetl û qutûl û bi hêstira çavê misilmana û mexdûra derbas bû. Em hêvî dikin ji Xwedê ku ev rojê pêşiya me ev bibine wesîla xweşiyê înşeallah. Em xweşiyê bibînin, em alema Îslamê huzûrê bibînin û Qudsa pîroz û birayê me yê Filistînî û ê Xezzeyê û ê temamê coğrafya Îslamê yê Sûrî û hakeza temamê misilmana huzûr û xweşiyê bibînin înşeallah. Em hêviya me ji Xwedê ye ku ev rojê pêşiya me bibin rojê xweşiyê, bin rojê huzûr û seadetê înşeallah. Seyda weke ku me got qetlîam didomê ez xulam. Belkî vêga Musulman dibêjin gelo ev an ev salek zêde ev tiştê hanêkê çêbû. Yani em gelê cara ji bîr dikin. Em dielmin her tiştî meal esef. Lê belê yek tiştekî degij nebûye. Wehşeta li ser Xezzeyê li ser miletê Filistînî degij nebûye hê weke xwe didomê. Û lê belê elhamdulillah Ew serhildan û cîhad û mucadela miletê Filistîn, xaseten xelqê Xezzeyê û Şerîayê û temamê misilmanê wa dira tevlî her wehşetî ew jî ji wê serhildanê newestiyane û ji wê mucadelê newestiyane, wê izzeta xwe terk nekirina. Lê belê malesef em misilman em dîsa elmîn seyda hûn çi dibêjin wê ev hal bi çi şeklî bê? Tewsiye we çi ne seyda? Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala xeyri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Wehşet û zulm û heqareta li Xezzayê li ber çavê dinyayê tev tê kirin û mesela sebîb tê kuştin, pîrek tê kuştin, sêfîl tên kuştin, însanê camiya tê kuştin, însanê xestexana tê kuştin, ê kilîsa tên kuştin. Ev ya li dinyayê de îlk defa bi vî hawayî wehşet kî ewa, zulm kî ewa. Mesela ku tê dîtin li ber çavê însana. Mesela li Amerîka wê rojê erebekî mesela bi eger bi mexsûs bû eger mesela bi tesadifî bû bi nav însana ket deyê heb hatin kuştin bi tûn dinya rabû qiyamê. Bi tûn dinya rabûn qiyamê ku li Amerîka mesela yekî terorîstî kiriye û deyê heb hatine kuştin. Lakîn li Xezayê her ro her ro her ro bi deha, bi pazda, bi bîsta, bi seda însan tên kuştin. Heta niha 50,000 însan hatine kuştin. Însanê sebî, pîrek, sêfîl hatine kuştin û dinya xwe sem Birleşmiş Milletler e dengê xwe nakin. Ew ê Xwedê Teala vî cezayî ji wan bistîne, ew ê Xweda di çavê wan de derxe, ew ê di dinyayê de jî ji wan bistîne, di axiretê de jî ew ê Xweda ji wan bistîne. Xwedê Teala di heqê Yehûdiya de dibê efe kullema caekum resûlun la tehwa enfusukum istekbertum. Ma çiqa pêxemberkî ji we re bê şiyandin ku hewa hewesa we wî nekişîne, ne li gorî tebîetê we be, ne li gorî kêfa we be, ne li gorî îsteka we be istekbertum. Hûn tekebir dikin. Hûn mesela li qarşî wan kîbrê dikin. Ferîqen kezebtum. Hûn fîrqekî ji wan tekzîb dikin. Qismkî pêxembere ji we re tê şiyandin mesela pêxemberê me tekzîb kirin. Hezretî Îsa tekzîb kirin. Hezretî pêxemberê me mesela ji ziriyeta Hezretî İbrahîm bû. Ji bo ziriyeta Hezretî İsmaîl bû ne ji ya Hezretî İshaq bû. Gotin em pê îman nayînin tekzîb kirin. Gotin ne pêxember e. Hezretî Îsa mesela ji Benû Îsraîliya bû jî. Ji bo xatirê ku bê bav welidî wî mesela qebûl nekirin û mucîzeyê ku ser destî wî çêdibûn ser destê di pêxemberî çênebûn gotin haşa ewladê zinê de zina ye. Îca Xweda dibê ferîqin kezebtûm we ferîqin teqtilûne fîrqekî jî ku li wan dikujin. Hezretî Eş'iya kuştin, Hezretî Zekeriya kuştin, Hezretî Yehya kuştin. Li ba wan ku Hezretî Îsa kuştine, pêxemberê me dibê di rokî de 300 heb pêxember û însanê dawetciyê heqiyê şehîd kirin û heta nîvrokî ji nîvrokî pê ve jî çûn dikanê xwe vekirin eşyayê xwe difirotin. Seyda Sulam iznawa du heb mêvanê me ser xetin em wahidin divê arayê de tiştî xeberdanê wê ku bayî û dikarin pêrê ser dewam ji bîr nekin heqê xwe helal bikin. Mêvanê me ji Mûşê li ser telefonê ya. Alo. Alo Mûş. Aleyküm hoca. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr hatin. Dengê televizyona xwe xêra xwe kêm kin we ye bigirin. Selam aleyküm hoca abi. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Dengê televizyona xwe bigirin ji bo em ji fêm bikin. Û çawa rehet e? Rehmel dê û bavê we me hûn baş bê hûn çawan in baş im selamet in. Kerem kin em li we guhdarî dikin pirsa xwe bikin. Evet. Diyarbekir hêviya me ye serxetê. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı akşamlar kızım. Kandiliniz mübarek olsun. Allah razı olsun. Sizin de mübarek olsun. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hocam şimdi toplumumuzda e, Burak kurbanı diye bir kurban var mı? Eğer varsa bunda aile bu etten yiyebilir mi? Evet. Tamam. Soralım Seyda inşallah. Tamam hocam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah'a emanet Hayırlı olun. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet ve ser çavên xêr û selamet bin. Sed ez xulam xeberdanê xwe temam bikin. Kerema Xweda. Ferîqen kezebtum ve ferîqen teqtilûn ve fîrqekî ji pêxembera tekzîb kir ve fîrqekî wan bi heqsizî wan kuşt. Ve qalû qulûbûna gulf in. Digotin qelbê me di perde de ye. Tiştê ku hûn dibêjin nakeve qelbê me. Ji xwe nedixwestin îman bi pêxembera bînin. Îca digotin qelbê me di perde de ye hûn tiştê ku dibêjin nakeve qelbê me. Bel le'anehumullahu bi kufrihim. Xwedê Teala dibê Xweda laneta xwe li wan bike bi kufra wan ku kafir dibin bi enbiya bi enbiya îman nayînin ve qelîlen ma yu'minûne pir hindikê ji wan îman tînin. Mesela îman nayînin bi pêxembera û heta mesela pêxemberê me Hezretî Îsa. Ku en pêxemberê ku mucîze ser destî wî çêbûn zahirî ser Hezretî Îsa û pêxemberê me jî mucîza wî ya mezin ku Quranî Kerîm bû. Quranî Kerîm mesela hê kelîmekî jê tehrîf nebîye, texyîr nebîye û heta qiyametê jî ew ê sehîh be, ew ê salim be û mesela bi îman pê naynin û mesela û binêre îro zulma ku dikin li Xezzayê mesela van etbaê Quranê dikujin ev ya Xwedê Teala ew ê cezayê wan bide wan ew ê Xwedê Teala wan rezîl bike di dinyayê de di axiretê de jî lehim ezabin ezîmin înşallah ji wan re ezabê mezin heye. Seyda Xwedê xêra mezin bike. Mûşê li ser telefonê ye. Alo. Alo iyi günler. Sağ olun, hoş geldiniz. Ben Muş'tan arıyorum. Kerem kirem lo guhdarî dikin. Ez kurmancî bêjim. Kerem kin. Em normal dibêjin yanê şikira Hezretê Mêhdî nayê riyê erdê sona êdî ku mesela axir wa. Yekê didiya jî Hezretê Îsa miriye ve nemiriye. Belê. Yani dibên yanê Xwedayê Teala hinkî dibên Yahûdî dibên kuştiye hinkî dibên Xwedayê Teala hevdaya cem xwe yanê qaçincî asîmanê yanî. Ya Hezretî Mehdî we got çi? Wê werê an ne wê? Mêrdîn eceba tê rî erdê sona êdî ku bi kafira re savaşmîş dibe. Tamam. Ê didiya jî Hezretî Îsa eceba ew jî tê na yanî veya miriye nemiriye. Baş e. Em ê pirsin inşallah. Tamam. Em ji Seyda pirsin ser çava. Emanetê Xweda bin. Emanetê Xweda bin. Xêr û silamet bin. İstanbul mêvanê me ser telefonê ye. Alo İstanbul. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullah. Hoş geldin yeğenim. Hocam. Buyurun, buyurun nasılsın? Hoş geldin. Şimdi, e, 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 namaz kılmayı unutsak, Evet. namaz kılmayı unutsak, Günah mı diyorsun? e, e, yok. Namaz kılmayı unutsak hocam ne oluyor? Tamam. Seyda'ya sorsak olur mu? Olur hocam. Peki bizi takip et Seyda cevap verecek inşallah. Tamam canım. Allah'a emanet ol. Allah seni salihlerden eylesin inşallah. Belê Seyda ev mêvanê me ku ji Diyarbekir gere bû dibê Buraq qurban yanî qurbana Buraqê heye an tune ye enga ku mirov ser jê bikê goştê wê mirov dikarê bixwe an nikarê bixwe. Û divê xwe Seyda Seyda ka hinek îzahatê ku we kiribûna. Ana qurban Qurban ji xwe udhiye, qurban, boraq navê yekî ye. Hemî yek be. Mesela qurban, mesela teqerruba ilallah. Mesela kî heywan kî şer jêke bi mutabaata Hezretî Îbrahîm. Hezretî Îbrahîm kurê xwe Hezretî Îsmaîl şer jê kiriye. Mesela ji bo ku Beytullahê qedandiye. Hezretî Pêxember aleyh Hezretî Îbrahîm wî aniye daniye erdê felemma tellehu lil cebînî mesela wî danî erdê jî kêrê bide stî wî kêrê nebirî. Mesela Xwedê Teala got fedeynahu bi zîbhin azîmîn me fidye dayekî bi zîhkî bi berankî mezin. Xwedê Teala mesela Hezretî Îbrahîm wî berayînî ser jê kir Xwedê Teala kir qurbana Hezretî Îsmaîl. Îcarê ji bo tebeiyeta Hezretî Îbrahîm jî wî suneta wî nemire heta qiyametê bimîne û pêxemberê me jî qurbanê şer jê kiriye û mesela ji Hezretî Adem de qurban dewam dike. Mesela Hezretî şeyî Qabîl û Habîl Xwedê Teala li wan ferz ew kir, emir kir ku yekî hecekî we sedeqekî bidin. Qabîl genim davêt, mesela qevdekî genim, mesela ji genimê xwe ew kir wî qurban da. Habîl berankî ji heywanê xwe en beranê qenc anî da, Xwedê Teala ji Qabîl qebûl kir, ji Habîl qebûl kir, ji Qabîl qebûl nekir. Qabîl rabû Habîl kuşt û û mesela gunê kuştinê mesela heta qiyametê li stiyê wî de ye. Îca mesela vê xeberdan ez xulam efwen ji bo mêvanê me ji xetê nekevin xebera xwe ji bîr nekin sêde heqê xwe helal kin. Ji Urfayê mêvanê me li ser telefonê ye. Alo. İyi akşamlar hocam. Sağ olun, hoş geldiniz. Ee, hoş bulduk. Bir sorum olacaktı. Buyurun. Ee, kaynanam e, bir yıldır Kur'an öğrenmeye çalışıyor. Elifba okuyor. Bir türlü Kur'an'a geçemiyor. Yaşı da 52 yaşlarında. Evet. Herhangi bir şey var mı? Geçemiyor, öğrenemiyor. Yani vebali var mı diyorsun? Evet, herhangi bir vebali var mı? Tamam Seyda'ya soralım inşallah. Tamam teşekkür ederim. Allah'a emanet olun selametle. Mêrdîn serxetê ye. Mêrdîn alo. Selamun aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Nêz Xwedê ji te razî bê rehmet dê û bavê te. Sorikeka me ji hoca re hebû. Kerem kin, kerem kin. Min got li mêja selawatul tesbîh. Hinek dibêjin êvara du rik'et dodom hov bike û bi rojî her çara tev da. Tamam. Ka me ji seyda pirsin. Tamam dua ji me re bikin cem Emanetê nexweşa. Xwedê. Emanetê Xwedê bin Xwedê rehetiyê bide we xweşiyê bide we inşallah. Oxir bê. Ser çavên xêr û selamet. Seyda di mesela qurbanê de kîjan qurban nayê xwarin we ya kîjan tê xwarin? Qurbana ku nezir be, ferz be, wacib be, xweyê wê jê nikare bixwe. Zengîn nikarin bixwin, dê û bavî nikarin bixwin, ewladê mala wî nikarin jê bixwin, Ê bide feqîra. Nikare bide zengîna jî qurbana ku nezir bike. Bê ez ê avê heywanên şer jê bikim ne bê qurbana sunnet. Ya li min nezir be, li min ferz be, li min wacib be ez ê heywankî şer jê bikim. Ew jî dibe ferz. Mesela nikare jê bixwe. Nikare bide zengîna. Lakîn qurbana ku bê înşallah ez ê şer jê bikim û sunnet e jî mesela qurbana sunnet ez ê şer jê bikim. Ew jî kare jê bixwe, kare bide zengîna û sinetê jê bixwe. Xweda dibê fekulû mînha we et'îmil feqîrel baîse. Win jî jê bixwin û bidin feqîrê muhtac jî. Yanî wî wextî ku ser xwe ferz nekin çêtir e, ne wisa Ferz nekin çêtir e, ferz ne baş e. Mesela pêxemberê me dibê nezir tiştekî def nake mesela. Belê barê xwe giran dikin. Xusekî dîtirê seyda Ev xwar zarokî go ku mol mêja xwe ji bîr bikê. Tabi o, o Türkçe sordu. Muhtemelen belki Kürtçe anlamıyordu İstanbul'dan arayan kardeşimiz. Diyor birisi namazını e, kılmayı unutursa ne olur diye sordu. Unutursa kaza eder. Yani vaktinden çıkmışsa kaza Aklına eder. gelmiş geldiği zaman kaza eder. Evet. Bu, bu şekilde. Tamam. İnşallah O da unutmadan namazını kılacaktır. Xusûsekî dîtirê Seyda, mêvanê me ku ji Mûşê gera bû dibê Hezretî Mehdî wê werê an nayê ya di dua jî Hezretî Îsa li gor baweriya me sax e an ne sax e wê tekrar were dinyayê ne wê dinyayê. Hezretî Mehdî di axirê zeman de wê nazil bibe, pêxemberê me dibe Hezretî Mehdî ji zuriyeta min e, ji zuriyeta Hezretî Huseyn e, îsmû îsmî we îsmû ebîhî îsmû ebî, mesela ew ê rabe dinyayê tije edalet bike. Ew ê mesela di hedîsê di heqê Hezretî Mehdî de pirî wî zeîf in, lakîn hedîsê zeîf jî, hedîsê sehîh jî pir hene. Hedîsê Hezretî Mehdî sehîh in, ew ê Hezretî Mehdî rabe dinyayê tije edalet bike. Hezretî Îsa, Hezretî Îsa bi Quranê sabit e. Mesela ku mirina wî ya nemirina, hinkî dibê miriye, hinkî dibê sax e. Însanê ku bimire dîsa nayê dinyayê. Hezretî Îsa ekseren sax e, lakîn heyata wî wek heyata melayketa ye. Xwedê Teala wî ber refe'ehu Allahu îleyhî mesela Xwedê Teala wî rakiriye biriye asîmana, li asîmana di axirê zeman de wê nazil bibe hewe Îlmin lîsaetî yanî elametin lîsaetî, elametê qiyametê dibe wê li Qudsê nazil bibe li ser minarekî beyda, Deccal misilmana di Qudsê de dike hesarê, milet misilman tên ku ji birçîna bimirin. Mesela serê sibê qamet dikin ku li mêj bikin, dinêrin dengkî tên dibên wela bi dengê kê be viya merivkî têr e. Mesela derî vedikin, Dinêrin ku Hezretî Îsa ye, dibên were pêşiya me li mêj ke dibê îmamûkum mînkum. Îmamê we ji bo xatirê hurmeta pêxember pêşiya ummeta pêxember li mêj nake û mesa li mêja sibê dikin û derî vedikin Deccal wî dibîne, Deccal wî nas dike direve dizane qatilê Deccal e, Deccal direve Lud Gundkî nêzî Qudsê ye li wê derê Hezretî Îsa Deccal dikuje. Mesela dibê Yehûdî di axirê zeman de dibin tabi'ê Deccal û eskerî wî misilman jî dibin tabi'ê Hezretî Îsa Yehûdî ye û eskerê Deccal dikujin. Belê serê Xwedê ji we razî bê. Ji Diyarbekir mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Alo Diyarbekir bi xêr hatin. Sax bî Xwedê ji te razî be. Kerem kin. Me got em siwal kî ji melayên we re em ê pirs kin. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Dengê televizyona xwe kêm bikin xêra xwe. Alo. Dengê televizyona xwe kêm bikin. Kerem bikin. Dengê televizyona. Alo Diyarbakir ji xetê ket. Belê em em çine Mêrdînê Mêrdîn alo. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Şeva wê regayî pê mübarek bê inşallah. Ê we jî mübarek bê bi xêr hatin Xwedê xêra we mezin bike inşallah. Ê ji we razî be cimeyî. Soriyek min ji Seyda hebû inşallah. E kerem kin. Pîreka ku dergûşayê ber wê bifetise wexta şîr dabe. Kefaretê wê çawa ye acaba Seyda? Yanî zaroka xwe şîr dê di wê esnayê de zaroka wê difetisê. Ber wê difetisê pîrek radikeve şevê. Ka careke dî bêjim pirsa te xweşik fêm nekir. Pîreka ku dergûşayê ber wê difetisê. Dergûşa xwe şîr dida û raket. Pîrek raket dergûşayê ber wê fetisî. Tamam. Kefaretê wê çî be Seyda? Tamam. Em ê pirsin Seyda înşallah bi xêr û silamet bên emanetê Xwedê bin. Ser çava. Seyda ev insanekî ku dixwaze Qur'anê bixwîne. Ev xwişkeke min pirsî ku xeswa min ixtiyar e. Eva serê saleke ber Qur'anê dixwaze ku Qur'anê hîn bibê û bî türlû jî hîn nabê. Yani webalekî vî hene ye ku mesela. Ana ew esma wê, ew cezma wê, ew xwestina wê ku Qur'anê hîn bike û xêra wî jê re tê. Lakîn hîn neke, hîn nake. Mesela umrê derbas bike hîn neke. Mesela hîn nake lakîn ew ê xêra wê Xwedê Teala ew xêra ku ezm û cezma ku Qur'anê hîn bike wê Xwedê Teala wê xêrê bidê kî înşallah. Belê Seyda. Ev Salat Tesabîh Seyda pirsî xwîşkekî me got Hinek dibêjin du rikata êvarê min rû dike û bi roj du rikata. Salat tesbîh çawa tê kirin? Salat tesbîh çar rikat e. Du rikat ayrî ye, du rikat ayrî ye lakîn du rikat çênabe. Gere çar rikata meriv bike, bi ro meriv bike, bi şev meriv kare bike. Mesela çar rikat e dê du rikata bikî. Her rikatkî mesela rikata ewil mesela her rikatkî da mesela Di çar rik'eta de 300 care Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber bêje. Yani di rik'eta êvarî bike di roj di dua jî bi roj bike bêzê perezê bi roj bike wisa çênabe. Çênabe. Gere mesela bi şev çar rik'eta li ser hev bike. Belê sida. Ya bi roj çar rik'eta li ser hev bike. Belê sida. İstanbulê mêvanê me ser telefonê ya. Alo. İstanbul. İstanbul. Xêratin televizyona xwe bigirin, xêra xwe televizyona xwe bigirin. Belê. Stankişxatê ket Bîngol. Alo. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullah Bîngol xêr hatin. Seyda pirsek min Seyda re hebû. Kerem kem lo guhdarî dikin. Seyda divê ava Quran mesela fayda wî çi ye nexweşa ra miriya ra fayda wî çi ye ez wî meraq dikim. Tamam ka min Seyda bipirsin inşallah. Tamam Seyda emanet Xwedê bin. Emanetê Xwedê emanetê Xwedê bi xêr û selama. Belê Seyda. Vêga pîrekekî bebeka xwe di esnayê ku şîr didê Seyda. Belê. Ji xwe ve çûye ji ber singa wê nakê muhtemelen bû şeklî fetisiye. Yani webalê vê pîrekê çi ye? Ku ev pîrek bi ser de ketibe û di binî pîrekê de fetisî be, du meha rojî bigire, kefaretê wê gere du meha rojî bigire. Bes. Lakî ku neketibe binî wî, fetisî be, fetisî ye. Peki meselesê de em bêjin pîrek tu dî zaroka tu pîrek naxwazî zaroka xwe bikujî. Tabî. Şîr didê û di wê esnayê de ew jî ji xwe ve çûye. Ê di xew de diçe, mesela tabî bi ser de bikeve, di binî de bifetise, Ew di meha wê rojî bigire. Yanî bê hemdî bêjî mesela. Bê hemdî bêjî. Wê di meha rojî bigire. Di meha rojî. Wê ser hev bigire sêda an? Ê wala li ser hev wê bigire mesela. Belê sêda. Dijwar az be inşallah. Xwedayê Teala sebrê bide tabî. Quran xwendina Quranê ji bo nexweşa Ji bo miriya feyda wê çawa ye Seyda? Quranî Kerîm ji bo saxa nazil bûye, ji bo xatirê em Quranê emel bikin. Mesela Quran nazil bûye ji bo xatirê em Quranê emel bikin. Lakîn Quran ji nexweşa re şîfa ye. Xweda dibê fîhî şîfaun lînnasî. Di Quranê de şîfa ji însan re heye. Mesela meriv. Kare li ser avê bixwîne, avê bi dewam bixwe. Meriv kare di tabeqkî de binivîsîne û bi avê xera ke wê ava wê bixwin. Mesela alim wisa fetwayê didin û mesela pêxemberê me mesela Fatihê, sûretê Qul eûzû bil felqê, Qul eûzû rebbîn nasî, Ayetul Kursî xwendiye û pevkiriye destê xwe, destê xwe di wicûda xwe de ye. Mesela meriv jî wisa bike ji wicûdê re mesela baş e, ji nexweşîna re baş e. Quran mesela Yasînê mesela kîja sûretê Quranê meriv bixweyne fayda wî heye. Mesela pêxemberê me dibê sûretê sûretê Beqere la Yestatiuha el-bataletu, Sahir nikarin bi sûretê Beqere, malkî ku sûretê Beqere tê de bê xwendin sîhr li wê derê çê Sêhrbaz nikarin tiştekî ji wê malê bikin. Nikarin tişkî pê bikin. Yanî ji her tiştî re Quranî Kerîm faydelî ye. Baş e meriv bixweyne bi niyeta çi? Xwedê Teala bi wê niyetê qebûl dike. İnşallah Teala. Îstanbulê mêvanê me li hêviya me ye. Alo Îstanbul. Alo. Kerem ki bi xêr hatin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Hocam çorabın üzerine mest olunur mu? Çorab üzerine mest. Evet hocam. Kam pirsin seyda inşallah. Ser çavim seyda. Emanetê Xweda bin Xwedê rehetiye xweşiyê bide we inşallah. Ji Batmanê mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Hocam kolay gelsin. Allah razı olsun, hoş geldiniz. Hocam benim bir sorum olacaktı. Ben e, oruç tutunca benim migrenim var. Bazen orucum çok zor geçiyor. Hastanelik oluyorum baş ağrısından. Bazen de güzel geçiyor. Evet. Ben ne yapayım? Hani kazalarım var. Bir de Ramazan orucu önümüzde. Ne yapabilirim? Tamam. Kam seyda pirsin başa? Tamam kolay gelsin. Hayırlı kandiller. Emanetê Xweda bi xêr û selamet bin. Xweda rehetiye selametiye bide we inşallah Teala. Temaşevanê me pirsî seyda got li ser gorê mesa ser gorê çawa ye? Mesha li ser gorê caîz e. Gora ku canê meriv di binî de xonê neke, mesha li ser gorê gora qişlix be jî mesh care caîz e. Îmamê Henîfî fetwa nedabû di sona nexweşîna xwe de Hinkî çûn pirsa wî kirin ku binê hetaniya min fetwakî nedabû ku ji ser gorê mesh nabe, ez dibînim mesela pêxemberê me li ser gorê mesh kiriye û eshabiya kiriye û ez fetwa didim, Îmamê Şafî fetwa dide, Îmamê Ehmed fetwa dide û li ser gorê mesh dibe ji însanê ku ne di seferê de be li malê be ro û şevkî mesela li serê mesh bike ew ê nigê xwe bişo dezmêja xwe biqedîne hê gora xwe bike piyê xwe û wextê ku dezmêja wî şikiye ew ê ji wê çaxê de ro û şevkî hîsab bike û ê ku seferê de be sê rû sê şeva kare serê Yalnız gerek e laşê wî ya çermê laşê wî nake di wê gorê de xuya nebe. Gerek xorê neke, gerek qalin dibe yanî. Belê seyda. Ca mesela ev gore here seyda. Mesela em bêjin Te dî weke zemanê berê gorê zemanê berê hirî bûn, qalin bûn, ew kî bifeq gorê îro tenikin seyda. Zehf tenikin û here tamam evê ku laş dada xuya bibê ji zaten we got çê nabê. Belkî laş xuya nabe lê zêde tenikin jî. Tenikin jî lakîn mesela laş têra xwe nabe heta mezhebê Îmamê Ehmed dibê ê tenik bin jî mesela dibe. Lakîn mesela Îmamê Şafî dibê mitenail be. Mesela ku Însan karibe li serê bi rê de here û midekî here gorê ana meriv kare naylon naqetin. Mesela û gorê qişlix pê di binî de xonê nakin. Mesela serê mesh caîz e û rehet jî caîz e yanî. Dijwar Azîz Sedat Diyarbekir mêvanê me li hêviya me ye. Alo. Alo Diyarbekir xêr hatin. Dengê televizyona xwe bigirin Diyarbekir xêra xwe. Lê dengê televizyonê kêm kir. Dengê televizyonê kêm kir veya bigirin. Kerem kin. Kerem kin. Xwedê ji te razî be hocam qendîla we bimbarekî be. Ê we jî mimbarek bê Xwedê ji we razî bê ser çava. Hocam hevkî stafîkî me engelî ye. Belê Xwedê. Berbat e. Li me dixe em wala nifira lê dikin ewka lê dikin û yanê xêra wî heye tune çakiye cana dim ciyê min cehme ye li te dinêrim yanê ciyê me heye tune çakiye yanê ez nifira li xwe jî dikim li wî jî dikim. Belê Xwedê sebrê bide înşallah. Û hocam yek jî lûkê çoka min qetandî bêl fitqî min re li qûnê li mêj dikim mêrkê me divê li qûnê nave tu li mêj dikî em nikarim rabim piya li mêj bikim el qûnê deh 11 sal e wan el qûnê li mêj dikin. Belê. Kam ji seyda pirs inşallah. Tamam hocam hadi. Xwedê selametiya xêrê bidê te jî inşallah û teala sebrê jî bidê we. Xêr û silamet bin. Ji Axirî mêvanê me li hêviya me ye. Alo. Merheba. Xêr hatin. Xêrî Xwedê te be qandîla we mimbarek pîroz. Ê we jî ser çava Xwedê ji we razî bê. Dê balamî çikin inşallah. Xwedê ji we razî bê. Kerem bikin pirsa xwe bikin. Selam aleykum Seydayê ca. Aleyküm selam. Kerem bikin em lo guhdarî dikin. Aleyküm selam ve rahmetullah. Qandîla we mimbarek pîroz be. Ê we jî Xwedê ji we razî bê. Pirsekî min hebû. Ez şirketekî de dixebitim. Erê. Neqliyê dikim. Xwedê ji we razî be piçkekî ew e jî. Ya ez şirketê de dixebitim. Mesela ez 10 ton genim dibim. Genimê min ez zanim 10 ton e. Ez çûma ora 500 kîloyê min kêm deket. Ez bi xwe jî emîn im. Tu tiştek jî nebiye. Ew 500 kîlo genimê min şirket ji min dibere. Sonê de ez çapkî bikim û heqê xwe bistînim. De ka em ji Seyda bipirsin baş e? Belê qandîla we jî mimbarek pîroz be. Ser Hêviya dua dixwazin. Xwedê rehetiyê bide we înşallah bi xêr û bi silamet be. Ser serê min, ser çavê min. Xwedê ji we razî be. Mala we ava ser çava matê Xwedê bin. Xwişkekî me got ez rojî digirim, rojî min qeza hene, ava min ji pêşa me Remezan e jî, lê belê mîgrana me heye, gava ku ew kitim carna jî ez zehf pê rehetsiz dibim, ez çilo bikim? Zêde rehetsiz bibe kare rojiya xwe bixwe. Û wextê ku rehetsiz nebe kare bigire, wextê ku karibe bigire ew ê rojiya xwe qeza bike, wextê nikaribe bigire ew ê kefaret bide. Bila mesela her roj Niyeta xwe li rojiyê bîne, ne wisa Seyda? Niyeta xwe bîne wextê Bîne, gava hew karîbû bigire wê dev jê berde. Ew ê dev jê berde. Wextê ku nikaribe bigire ew dev jê berde. Wextê karibe bigire ji xwe yê bigire. Yani tamam. Baş e Xwedê ji we razî be Seyda. Mêvanên me ku ji Diyarbekir geriya dibê engellî zarokê min ê engellî hene. Zarokekî min ê engellî heye. Ma ji cara me ahs dike, em cara nifra lê dikin, we em bela xwe lê dixin, ma em pê gunehkar dibin an nabin. We yê meyzandina li vê zaroka engellî xêra wê ji me re çi ye? Û bel fitqiya xwe jî pirsî got bel fitqî jî min re heye eva çend sala ez rûniştî li mêj dikim zilamê min dibê çê nabê her du pirsê wê nakê ser min Ana ku nikar be piya li mêj bike ya jê re zor be kare rûniştî li mêj bike. Bes. Lakin kar be li piya li mêj bike û mesela li rûniştî bike çê nabe. Mesela li piya ferz e. Îca ku mesela pê zor be, zehmet be, siqintî be kara rûniştî li mêj bike. Û ew zarokê wan ê engelî jî îmtîhana Xwedê Teala pir mala de mesela zarokê engelî çêkiriye. Hinkî ne nerihet in, tabî eqlê wan tune. Mesela feraseta wan ev qas ew dike heta karibin sebr bikin xêra wan jê re heye wî xweyî bikin jî xêra wan mezin e jê re ew ke. Baş e Seyda. Wanê mêvanê me lêviya me ye. Alo Wan. Alo, selam aleykum. Wa aleykum selam, bi xêr hatin. Şeva bi xêr, şeva pîroz be înşallah. Xwedê ji we razî be, êwe jî pîroz be, Xwedê xêra mezin Xwedê ji we razî be. Pirsa min Seyda heye, ya rastî du gotinê min heye, yek pirs e, ez ser de ya pirsê ez dixwazim bipirsim. Niha em kurmanc dema ku em duayê dikin an jî gotinê xwe yê rojane de em peyva Xwedê bi kar tînin. Em dizanin ku navê Xwedê yê ku li Esmaîl Husna Yê ku navê herî baş ew in. Gelo pêwîst e em wan navan bi kar bînin an dîsa Xwedê berdevam bikin? Çawa Seyda dê çi bêje derheqê wê mijarê? A duyemîn jî cînarek me heye ew beriya pênc-şeş sal niha tiştek xar xirka wî de ma heta îro jî ser cê de xwe dirêj kiriye nikare rabe yanî li ji bilî çavê nazivire. Ez dixwazim ser weşana we jî ji bo wê kesî jî duayê bixwazim. Xwedê ji we razî be înşallah. Yalnız pirsa we yê ewil xêra xwe ka careke dî pirsa xwe ewil bêje. Min got navê herî xweşik yê Rabbê me ye ne wisa? Belê. Nodune navê ku Esmaîl Husna em dizanin. Em kurmanc em çima peyva Xwedê bi kar tînin? Em dibê Xwedê. Belê, em dibêjin Xwedê gelo kêmasiyek çêdibe an ne? Ez dixwazim Seyda vê pirsê bibersivîne. Tamam. Tamam. Mala we ava, Xwedê rehetiyê bide, weşana Xwedê ji we razî be înşallah. Emanetê Xweda bim, xêr û silamet bin înşallah. Seyda ev mêvanê me got Ka em berî em ê Batmanê jî hildin, em Batmanê jî hildin hênû ka em pirsa xwe bikin. Batmanê hûn bi xêr hatin. Selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Xwedê ji we razî bê, Xwedê xêrê bidê we, kerem bikin pirsa xwe bikin. Dengê televîzyona xwe bigirin ji bo ku em ji hev fêm bikin. Walla dengê we nexweş tê xêra xwe. Kefareta wî çawa ye? Kefareta wê çawa bide? Yanî sal bi ser dekeve, sal bi ser nakeve ya bi roj ser dikeve? Kefareta rojî ye hûn dibêjin? Erê. Tamam. Ka em ê em ê em ê seyda pirsin inşallah. Baş e? Emanetê Xweda bin, emanetê Xweda bin, şeva mênê xweş, bi xêr û silamet bin. Ev dibe mesela ez naqliye cî me. Mîsal ez deh ton genim bar dikim û ez biçûme wê dî mîsal em bijim 5 kilo kêm derdikevê. Inga ku 60 kilo teslîm dikin demekî û xwediyê mal jî vêna kitabî ji min dikujî. Yani sêda ji bo vêna ev stûyê min de ye yoksa ev Ê wela ku wî jê ne jê nedizîbe, jê hilnanîbe, nedistîbe, lakîn ku jê bigirin, bira ew nede wan. Lakîn mesela ku jê bigirin, ew ê heqê wan wî bîne qiyametê. Erê. İnşallah hate fêmkirin. Seyda dibê eger ku di wî esnayî de ew genim weya ew tiştê ku hûn dibêjin ne we jê kêm kiribê ji xwe li ba Xwedê ne stoyê we de ya. Ama di dinyayê de dibê ku qaîdê vî tiştî ev bê ji we bistînin ji heqê we duşirmîş bikin feqet li ba Xwedê heqê we baqiya. Ne wile Seyda? Tamam. Mesela dîtirê Seyda ev mêvanê me ku got dibê mesela em dibê Xwedê. Ê hebekî navê yanî esmayê esmayê husna hene. Em çima bi wan nava mesela hingam xeber din we em tiştekî dibêjin. Em îstîmal nakin zêdetir em Xwedê îstîmal dikin. Di vir de Seyda çi dibêje? Xwedê tercima Reb e. Mesela bi zimanê tirkî mesela tediye dibên Bi zimanê farsî dibên Yezdan. Bi kurmancî dibên Xwedê. Bi farsî dibên Xwedê. Xwedê mana Reb e. Mesela ya tu tercima wî bêjî ya lefzî wî bêjî ferq nake. Mesela tu bêjî ya Rebbî yaxud ya Xweda ferq nake. Xweda eynî mana Reb e. Mesela Xwedî, Xwediyê kaînatê. Mesela Rebbê kaînatê ye. Mesela bi wî hawayî Tercümetî meriv kare tercüma îsmê xwe da bêje yanî. Ya mo pê gunehkar nabe. Gunehkar nabe. Bes ew wî got yekî cîranekî me heye xwarin wextekî xwarî û qirka wî de me ji hingê ve ya telaqa. Stexmîn kim pirsa dua jê re kir yani belkî min vê ew kî qaçitmiş kir. Ê Xwedê şîfayê jê re bişîne Xwedê Teala yardimcî be Xwedê Teala jê re şîfayê bişîne. Amîn ya Rabbî. Ji Diyarbekir mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Diyarbekir. Xêr hatin. Valla Xwedê şeref hocam. Ez sorîka min ji heye hocam. Kerem kem lo guhdarî dikin. Ez sebiya min ê teze çêbiye yek yek mehê ye. Îja di rojê de ez bin berî ki ez nikaribim tam hanê rojî bigirim, rokê bigirim, rokê negirim. Ji bo yê ewayî yanê ew ka biya çi ye kefereta wî ez dikarim bidim, çiqasî bidim. Tamam. Ka em ji sêra pirsin baş e? Baş ser çava re. Ser çava me tê xuda bin. Ji Stenbolê mêvanê me lêviya me ya. Alo Îstanbul. Alo, qendîla we mibarek be Seyda. Xwedê ji we razî bê û bi xêr hatin. Kerem Xwedê xêrê bide xwedê ji we razî be. Seyda ez ê sewala hecê û pîrekê ji we bikim. Ana kê malê pîrekê li welatê me gunê Doğu de malê bavê tune nadinê. Û wextê ku malê pîrekê ji tune bê her hal de hec lê nakeve. Belê. Pekê ku hec lê nakeve ji dêvla hinkî dive kare her hecê yan nikare hîn heca xwe nekiribî yanî çingî lê nakeve tune malê wê. Ya ji a mêrê xwe vê dêvla mêrê xwe ya ji a yekî dikare her hecê. De ka bi sêda pirse inşallah. Emanetê Xwedê bin. Bi xêr û silamet bin, emanetê Xwedê bin, bi xêr û silamet bin inşallah û teala. Seyda mêvanê me gotibû ev rojî. Kefareta wê nake. Hinga sar sare derbas be çilo ye, sal derbas nebe çilo ye, kefaretê rojiyê çawa ye seyda ez benî? Ana rojî ku mesela însankî negire, mezereta wê hebe negirtibe û mesela wextê mezereta wê rabû negire û sar sire derbas be gerek kefaret li mezhebê Îmamê Şafî, Îmamê Ehmed bin Henbel gerek kefaret bide û mesela rojî jî bigire. Belê. Û mesela ku îcarê mezereta wê dewam kiribe, ew ê rojiya xwe qeza bike û wextê quweta wî gihîştê û kefaret jî nade. Ku sal derbas nebû. Heta mezhebê Îmamê Henîfî, Îmamê Malik dibê ji xwe kefareta rojiyê tune. Mesela çawa li mêj meriv teexîr be meriv li mêja xwe qeza bike, rojî jî meriv ew ê qeza bike kefaret tune. Lakî Îmamê Şafî, Îmamê Ehmed bin Henbel dibêne wextê ku kêfî sal ser de derbas bibe û rojî negirtibe, karibe bigirtibe û nekiribe sal ser de derbas bibe gerek kefaret bide. Çi xas e kefaretê sêda? Kefaretê wê mesela tabî li berê de dibên kulmkî genim e. Kulmkî genim xwe yê tezhîbê dibê ana meriv behsa kulmkî genim bike eyb e. Mirov bêje bê mesela fitreke kî ye Mesela rojê feqîrkî têr bike. Serê sibê û êvarê feqîrkî ku têr bibe, mesela bi sed kaxide be, eger 150 kaxide be, ew ê bide yanî. Baş e Seyda Xwedê ji we razî be înşallah. Dibêje ev xwîşkekî me got ev meheke bebekekê min çêbûye Xwedê Teala jê re salih bike emrekî dirêj bidiyê. Û di vê pêşa me Remezan jî heye. Û ji bo tirsa ku bes ez berçê bibim ji bo zaroka xwe ez rojî negirim we ya ez carna bigirim carna negirim ez ê çawa bikim kefareta wê nakê Ana pîreka pîreka bi hemle pîreka bi sebî sebiyê li ber şîr be kare rojî negire. Mesela ku karibe bigire ew ê bigire jê qebûl dibe ku nikaribe bigire ya xwe bitirse wê sebiyê wê zirar bimîne kare negire heta ku mesela şîr didêkê. Heta salkî en hindik Kare mesela şîr didê ki sebî yek salî şîr dixwe. Mesela heta yek salî jî şîr didê ki kare rojî negire. Ku bigire jê qebûl dibe ku negire jî kefaret lê nakeve wê salka dinê ku baş bû ew ê rojî bigire. Belê Seyda. Ji Diyarbekir mêvanê me lêviya me ye. Alo. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Xwedê ji we razî be. Du heb pirsên me hebûn. Kerem kem lo guhdarî dikin. A yek merîkî em bibêjin pêş de wê here xaniyê xwe nizanin nezir çaw ye. Ji xwe re di wî kerî di riya Xwedayê Teala de ez gava ku ketim xaniyê xwe ez ê qurbanekî bidim. Lê feqet ew nizane ku nezir e ku ser jê ke nikarin goştê bixwe. Dû re pê de hesed dibêjin ki wele te we ser xwe nezir kiriye. Eger ku tu ser jê kî tu nikanî ji goştê wî bixwî. Îja va ji xwe re rêkî digere, dibê gelo va rêkî ci re heye sêdakî fetwakî bidem yanî vaya min bi niyeta nezrê nekiriye, min gotiye ji xwe re riya Xwedê û Pêxember de min gotiye qurbanekî bi vê şeklê sîxa xwe aniye ziman. Îja dibê vaya ez ser jê kim, ez ê vaya bixwim jê nexwim ya. Em ê sêda pirsê înşallah baş e. Eva duyemîn jî di derheqê zekatê de mesela gundî Zikata xwe em bibêjin genimê xwe lê dixe şûnda davên romorqa nawezin yanî daha bi teneke ya bi tiştkî dinê napîvin. Îca dibêjin kî elel texmîn mîsala vê romoqê me îşte tonkî genim tê de bi vê şeklê zikata wê jê derdixîne. Gelo meriv wek kane bi çav qerar bide yan meriv gere wê Genima hanê biwezinîne çawî bike sêda vara tişkî dibê inşallah. Mesela hinga ku vî zeka vî genimî dibine ew kê dibine ofîsê veya firoştin zaten ev nayê kişandin qey. Na seyran vana Kêlwê belî nabin. Motor dere ber bîçerê davê romoqê xwe ber derê xwe tên vala dikin. Ey ew çax zeka jê derdixênin dayê çend erda bera ser ev didin da jî şûnda rokî dibe ofîsê wer jî dikin. Baş. Kam sêda pirsê inşallah baş e? Xwedê razî be emanetê Xwedê. Emanetê Xwedê Xwedê rehetiyê bidê we xweşiyê bidê we inşallah. Ji Wanê mêvanê me lêviya me ye. Alo. Wan. Alo Wan televizyona xwe bigirin xêra xwe. Kerem kin. Alo. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hoş geldin. Benim iki sorum olacaktı Seyda. Buyurun. Birincisi bir adam var diyorum ki namaz kıl. Diyor namaz kılarken aklıma başka şeyler geliyor. Evet. Başka? Başka soru? Bak sesin gelmiyor bize. Ve namaz kılmıyor. Böyle bir şey var mı? Evet bu bir. İkinci sorun neydi? Ramazan ayında hatime başlarken eğer yarıda kalırsa günah olur mu? Tamam tamam. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak olur mu? Seyda ev mêvanekî me dibêjê pîrek mesela te dî malê wa tune ye û bavê wa nadê wa. Gerçî ne wî şeklî ye yê ku malê wa hene jî hene. Yanî pîrekekî ku malê wê bi xwe tune bê hec ser ne ferz e wisa seyda. Ne ferz e na. Îca dibêje dibê ev pîreka ku bi vî şeklî heca xwe nekiribê ji bo ku ser ne ferz e. Karê ji pêl zilamê xwe ve mesela bedel hecê bike. Pîrek ji ber pîrek be mêr be ji ber xwe ve hec neke nikaribe ji ber nikare ji ber yekî ve hec bike. Bedêl hec ji Heta heca xwe neke? Heta heca xwe neke nikare ji ber kesî ve hec bike. Mezhebê Îmamê Henîfî de fetwa kir de lakin ewî zeîf e. Pêxemberê me yekî gotiye ya Resûlallah mesela di hecê de gotiye ez ji ber diya xwe ve hatim divê te ji ber xwe ve hec kiriye dibê na dibê ji ber xwe ve hec bike. Hê ji ber diya xwe hez bike. Yekî ku ji ber xwe hez neke nikare li ber yekî dinê ve hez bike. Belê sêda. Vî camêrê ku ew kî kir ji bo qurbanê pirsî dibê mesela min xanî ji xwe re kirî. Em gotiye gava ez kama xaniyê xwe de ez ê qurbanekî înşallah sunnet ez ê ez ê qurbanekî ser jê bikim. Belê. Îca hineka jê re gotiye gotiye ev qurbana te dibê nezir Tu nikare jê bixwî. Weke ku wusula gotibê. Qurban wextê yekî bêje ez ê qurbankî şer jê kim ku nebêje li min nezir be, li min ferz be, li min wacib be nabe wacib. Nabe nezir. Bêje ez ê qurbankî şer jê bikim û ma yek bîne şer jê bike ev ye sunnet e. Kare jê bixwe, kare mesela bide zengîne û kare bide dê û bavê xwe jî. Mesela lakîn ku bê nezir be lakîn ez ê avê heywanê şer jê bikim nebêje qurbana sunnet Ew jî dikare jê bixwe. Bê qurbana sunet ew jî dikare jê bixwe. Belê. Hal hîlal gora îfada wî nake evê ku vêga gotî ew dikare jê bixwe. Ew dikare jê bixwe ku negotibe li min nezir be, li min ferz be, li min wacib be dikare jê bixwe. Belê seyda. Mêvanê me dî got mesela ev zemanê paşî ne weke berê xelk bi elba îca napîvê genimê xwe. Ji bîçerê berdina romoqê û li wê goriyê dibe wela zekata me hev qasa. Qey ev çê dibe an çê nabê. Ana ku romoq, mesela deh romoqa, neh romoqa ji xwe re vala ke yek ji zekatê re vala bike ji xwe bi romoqê ye. Ev ya zekat elb ew e, ew ulçî ye. Lakîn ku romoq kî be, di romoqê de ulçmîş neke gere mesela texmîna wî zanibe. En az gere zêde bi ser zekatê de here û kêm neçe. Belê seyda. Evî xwarzêkê me ku ji wanê geriya bi tirkî gerçî xeber da muhtemelen belkî kurmancî zaf fêm neke dedî ki bu yegenimiz mesela ben bir arkadaşıma diyorum ki namaz kıl. Arkadaşım diyor ki ben namaz kılarken aklıma namazda başka şeyler geldiği için evet. namaz kılmıyorum. Ne tavsiye ediyorsunuz Seyda bu Şimdi gençlere? aklına başka şeyler de gelse namaz kılması farzdır. Evet. Namaz kılmak farzdır. Mümkün olsa insan namazda aklına başka bir şey gelmemesi için çalışsın. Eğer gelse de namazı sahihdir. Evet. Bir diğer e, dolayısıyla e, kılmamazlık etmesin bundan dolayı. Kılmamazlık mesela mazeret olmaz. E, diyor ki Ramazan'da mesela diyelim ki ben hatmaya başladım, Kur'an hatmına başladım. Fakat bitirmeden Ramazan bitti. Bunun bir vebali var mıdır? Vebali yoktur. Ne kadar okursa O kadar sevap kâr. ona gelir. Evet. Ona, ona o kadar sevap Okudu, kazanır. okuduğunun karını kazanıyor. Evet. Belê Seyda. Pirsekî dîtirê Seyda ez ku ji ba re hatibû ev bireysel emeklilik. Belê. Hûn ji bo vêna çi dibêjin ez xula? Bireysel emeklilik caiz nîne. Mesela însankî ku nikaribe here doktor, însankî ku nikaribe mesela sîgorta wî tune be, mesela guwenca wî tune be, nikaribe here doktor, nikare îlaca bistîne, kare bireysel emeklîlik bike ji bo xatirê ku îlaca bistîne, ji bo karibe here doktor. Lakîn ku mesela Karibe here doktor, mesela sîgorta wî hebe. Karibe îlaca bistîne, nikare bîreysel emeklîlik caiz nîne yanî. Baş Seyda. Ji Diyarbekir mêvanê me em pirsa wî hêldin û em herin nabirê. Baş Seyda. Alo. Alo, selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Nav xêrê de be Xwedê ji we razî bê Receba we û Seydayê Mela Enwer mibarek bê Xwedê ji we înşallah razî Rehman bê Xwedê qendîla we xêr jî. Kerem kin Xwedê ji we razî bê înşallah. Min got pirsek min wê ji Seyda heba. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Min got ana terî ev dawetê cahilî çêdibin. Erê. Û pîrek û û gel xwe dixemilînin û û hawê terê xeyrê îslamê xeyrê dîn diherin dawetan re direqisin û bi destê hev de û kilamê wan jî terê xeyrê îslamîn in. Îcar ev dawetana de terî xwediyê van gêncana mere Yanî kane jê re bibêje viya deyûzî ya û ta van hereketana hereketê deyûzan in çimkî yanî gorî îslamê nine hereketê wan û ev dawetê cahilî terî tiştê hereketê tê de dibin xeyrê îslamî ne. Îcar em yanî terî milet dibêje deyûz in acaba viya ka çiqa rast e çiqa ew ku me ji seyra pirs bikira. Ê baş e înşallah em pirsa we di pey navbirê de em ê cewab bidin baş e? Ey tamam ev tenê Ê Xwedê baş e. rehetiyê bide. Selam Emanetê aleykum Xwedê ve we aleykum rehmetullahi ve selam berekatuh. we rehmetullah. Seyda ev mêvanê me ku pirsa xwe kiribû Behsa ew kê kiribû, behsa dawetê cahilî kiribû û jin û mêr nava destê hev de direqisin û ji pêl hev ve dans dikin û falan filan weke ku em dizanin. Îca dibê hinek dibêjin mirov ji vanê hal û re dikarê bêjê bê deywis. Ka seyda çi dibêjê? Ana deyûs kitab dibê mesela însankî ku yek bi pîreka wî re, bi xwişka wî re, bi qîza wî re, bi diya wî re rabe rûnê û ew jî zanibe û dengê xwe neke ew deyûs e. Pêxemberê me dibê li ser derê cennetê nivîsandiye la yedxuluhe deyûsû. Deyûs nakevin cennetê. Mesela ew ê ku bi vî hawayî be. Îca mesela Di milleta de wek milletê Kurd milletkî şereflî, hesiyetlî û mesela xîretlî millet tune bû. Bi sebeb daweta mesela xîret rabû, heya rabû, terbiye rabû, edeb rabû. Pîrekê Kurda ser riyê erdê ji pîrekê Kurda heyalîtir, terbiyelîtir, edeblîtir pîrek tune bûn. Pîrek mesela me diçû kaniyê mesela pîrek ji kaniyê dihatin cêr ser milê wî da û me em hê deh 12 salî min çav me diketin berê xwe dan dîwar cêrê xwe datîne erdê û mesela em heta derbas dibûn. Ana tu diçî milê xwe li milê meriv dixe û rê nade meriv gere meriv rê bidê kê. Ev ya tev ji riyê daweta de ev heya rabû, terbiye rabû, edeb rabû. Mesela pîrek bêheya bûn û mesela neûzûbîllah bû sebebê fisq û fihûş û zinayê pîstiyê. Mesela ana li wê rojê li Batmanê mesela polîskî hatibû digot ev bîr artî bîr. Mesela em diçin dinêrin ku we mêrikê 50 salî bi qîska 20 salî re û dikin law qîza te tune, xwişka te tune. Mesela jina te tune tu vî ewkî dikî. Pîrek hene digot em wê dibînin, dibê wela ez rîca dikim hûn fotrafê me nedin ewkê ez bi mêr im. Neûzû bîlla, neûzû bîlla ji riyê daweta de ev heyasizî edebsizî çêbû. Ji riyê telefûna û televîzyona de ev heyasizî edebsizî çêbû û mesela ket nav Kurda. Kurd mesela bêheya bûn, bêedeb bûn. Îja mesela tu herî ber derê yekî bi ji yekî re bêjî bira qîza te were ji min re şerqîkî bêje, bira pîreka te were ji min re tirkîkî bêje, bira xwişka te re ew demançê bikişîne berî meriv de ma ez bêxîret im, tu dibê qîza te, pîreka te, xwişka te were ji min re tirkîkî bêje. Lakîn diçe mesela xomçeyê wê dibe tê ji alemkî re di dawetê de Tirkiya dibe û şerqiya dibe û mêr û pîrek tev lê gudarî bikin û xema wî jî nîne. Û kêfa kêş kê re bê dikeve destê wê û meselê ne ew wî nas dike ne ew wî nas dike dawet dikin û û mesela tên dikevin destê hebû û vê xîresiyê vê heyasiziyê kirine nabeyna me û mesela ev jî miqedîma deyûstiyê ye. Miqedîma Ez welam eger ku ser vê meselê hinekî bixwazin îzahatekî bikin daha berferahî ez mêvanê xwe hildim û îca me wekî bikin. Çê dibê ser ji bo ku ji xetê nekevin. Baş sidem sada we hebê. Ji Qersê mêvanê me li ser telefonê ye. Alo. Alo, selam aleykum Xalê Seyda. Xêrat aleykum selam û rehmetullahi we berekat. Pirseke min ji we heye. Xalo yê diya min û xweha min hene umrê înşallah. İnşallah. Îce dibêjin ku wextê ku em çûne umrê em ji xwediyê xwe re û ji cîranê xwe re nebêjin. Eceba yê ziyareta me qebûl bê yan nabê? Tamam. Tamam. Kam Seyda pirsir inşallah. Ez ê pirseke dî jî bikim. Ji bona çi naxwazin bêjin? Çunkû Xalê Seyda ji mala me de nexweş zêde bûne û îşê me hema ters diçin. Em dibêjin em ê çi bikin tam tersê çêdibe. Xwediyê me cîranê me hemû ji me diştexilin. Ji bona wilo ku em nebêjin eceba yê ziyareta me qebûl be yan nebe. Tamam. Hûn ji min re bêjin. Baş e, em ê bêjin Seyda pirsê inşallah. Amîn inşallah. Matê Xweda be, Xwedê qebûl bike ji vê gava, bêxe nesîbê temamê misilmana. Ji Stenbolê mêvanê me li ser telefonê ye. Alo. Selamu aleykum. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda hûn çawa ne hûn baş in? Xwedê ji we razî be, hûn bi xêr hatin ser çava re hatin. Xwedê ji we razî be rehmet li dê û bavê te. Nêwe jî inşallah. Seyda min ê sewalek bipirsiyane. Ehe kerem kir. Li ser gora mes dibe nabe? Belê Seyda cewaba vê dabû lê me dîsa ji Seyda pirsî inşallah. Yalane ez dixwazim hûn bi kurmancî jî bêjin tirkî jî erqedaşên hene me bikin yan li ser gorê mes dibe nabe ez vê ji te dixwazim. Tamam. Kurdî û tirkî her du ka hûn dibêjin na? Tamam Seyda ser çava. Hadi selam aleyküm. Emanetê Xweda bin emanetê Xweda be bi xêr û selamet be. Sêda vê mesela ew kê de yanî heqeten bêexlaqî ez xulam te dî ji xeyrî daweta tam dawet jî lê belê televîzyon programê televîzyona seyda bi şev û bi roj programê televîzyona vê fuhşiyatê heta hêvara pîrek di hundir wa de na mitfaxê de televîzyon hana îca ûca û va tişta têne seyr kirin dibine tebîî vêca û ez ji we re bêjim telefon ji xwe zaten bê hed û hîsab e ew ka wêne kontrola wê nake zaten tune ye. Yani ev hemî hemî planlî ne, projelî ne, ji bo texrîbata aîlê ne, ji bo texrîbata topluma musulmanan e. Ne wisa seda ne ku hinek keyfa me vê tiştê hanê kê dikin divê musulman şiyar bin. Wala gere meriv xwe muhafize bike, meriv kî ku namûslî be, meriv kî ku dîndar be, meriv kî ji Xwedê bitirse, meriv kî bixwaze here cennetê neçe cehennemê Gerek xwe ji van tiştan muhafize bike. Mesela Xwedê Teala ana mesela televîzyona tiştê baş yene tiştê ne baş yene. Tiştê baş godarî bikin ê ne baş godarî bikin. Telefona da tiştê baş yene ê ne baş yene. Meriv rabe li ê ne baş godarî bike meriv sermaye cehennemê qazanç dike. Meriv ê baş Telefonê mesela guhdarî bike, sermayê cennetê qazanc dike. Ji ber wî hawayî mesela dinya îmtîhan e. Ti tiştekî ku ne baş derê, îla li qarşî wî tişkî baş jî heye. Telefonê de be, televîzyonê de be, bîlgîsayarê de be, mesela çiqa nebaş hebe li qarşî jî baş jî hebe. Îca însanê ku tercîha nebaş bike, fîlmê xerab bike, van fîlmê ku heyasî û terbiyesî û edebsiyê nîşan bidin wan tercîh bike, Ew cehennemê ji xwe re tercîh dike. Mesela Xweda mihafize bike. Em ê tevekî em ê bimirin, em ê herin hizûra Xweda, ew ê umrê me biqede, umr jî pir qise ye. Mesela însan heye cihane de jî dimire. Mesela 56 salî de dimire. Em ê bimirin, lakîn heyata axretê ebedî ye. Em ê vê heyata xwe ya axretê, heyata xwe ya dinyayê mesela Bi qurbana axretê bikin gere. Mesela ji heyata axretê, ji heyata dinyayê em di dinyayê bibihirin, di axretê nebihirin. Îca ku em di axretê bibihirin, heyata ebedî bibihirin, mesela heyata dinyayê tercîh bikin, ji xwe wê çaxê Ku dinya jî wê mal xerabûne, dinya jî here wê, axret jî here û însan dimire mesela ti kesek poşman nebe tune. Mesela Xweda dibê İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne fî nâri cehenneme xalidîne fîhâ İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi ji ehlil kitab Xristiyan û Yehûdî ne wellezîne eşrekû û hindî qismê din yê eşrek fî nâri cehennem di agirê cehennemê de ne xalidîne fîhâ ebediyen di cehennemê de ne. Ê wextê ku meriv bimire û meriv Ji qebrê de ezabê qebrê dest pê dike heta di cehenemê de û li cehenemê de jî ebediyen meriv cehenemê de ye. Ê meriv rabe mesela heyata xwe ya fanî mesela rabe mesela bi qurbana heyata ebedî neke, heyata ebedî bi qurbana heyata fanî bike ev ya en xesareta mezin e. Baş e sira Xwedê ji we razî be sira. Batmanê li hêviya me ye. Alo. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Seyda têma distê we baş Xwedê ji inşallah. we razî be. Elhamdulillah merhetiya we divê hemû baş bin. Seyda em du sualê me hebûn. Kerem kem lo guhdarî dikin. Seyda em vêga ev qatilim bankasî hene li Batmanê. Ku meriv perê xwe têxe wê qatilim bankasî mesela were şixulandin. Eceba ev helal e heram e? Tamam. Û ya dua jî Seydayê ya dua jî ku vêga wextê çî ba zêrcî dibêjî ez ê zêr bistînim Seydayê tek çekim kredî qartî wextê ku di zêr bistînî eceba ew jî helal e mî heram e eceba. Yani bi carekî tu qert lê dixê û û zêrê te dê te. E Seydayê ne teqsît tek çekim careke re yanî. Qirtî lê dixî û tracî zêrê xwe. Tamam. Kam seda pirs inşallah. Bengê Xuda rehetiyê Emanetê Xuda bim xêr û selamet bim Xuda rehetiyê bidê we. Stenbolê mêvanê me li hêviya me ya. Alo. Alo İstanbul. İstanbul. İstanbul dengê televizyona xwe hûn bigirin inşallah em ê je fêm bikin. Alo, selamünaleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hoş geldiniz. Tel Bağlıyor musunuz hocam? Şu anda siz canlı yayındasınız. Yalnız televizyonunuzu kapatın e, e, anlaşalım diye. Tamam sesini kısmışım ben. Tamam buyurun. Selamünaleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Buyurun dinliyoruz sizi. Tamam. Buyurun buyurun sizi dinliyoruz. Ha, bizi mi dinliyoruz peki? Evet. Hocam şöyle bir sorunum var. Ben bu 40 senedir çekiyorum. 40 senedir çekiyorum. Bana büyü yapılmış. Benim, benimle, benimle çocuklarım beni birbirine düşman etmişler. Çocuklarım beni birbirine düşman etmişler. Evet. Yani oğluma vursam bir türlü, öldürsem bir türlü. Yani evlat katili olsam, yani ben nerede 60 yaşında ne yapacağım bilmiyorum. Ben en sonunda çocuklarım, eşim beni şu anda terk etti gittiler. Şu anda tek başıma kalmışım. Çok hocalara gidiyorum, büyü yapılmış diyor. Evet. Kime diyorum? Ben bir tane hoca e, YouTube'da gördüm. Aradım şimdi sürekli açmıyor. Ben ilk kez böyle bir şey gördüm. Sadece dedi sağ elimin fotoğrafını çek. Ben sağ elimin fotoğrafını çektim. Bütün çoluk çocuğumun, babamın, annemin ismini hepsini tek tek söyledim. Büyü yapılmış. Evet. Ben tamam. de bildim büyü yapayım. Şu anda benim çocuklarım yani... Şimdi bizden babası- bizden ne istiyorsunuz? Bizden ne istiyorsunuz? Ne soruyorsunuz? Ama siz canlı yayına bağlamadınız bak bunu söyleyeyim size. Ben de size güveneceğim. Bu Şu anda şu anda siz canlı yayındasınız ve biz sizi dinliyoruz. Seyda ile beraber sizi dinliyoruz. Sorunuzu yalnız sorun. bu büyü bozma şansı var mı? Hoca bu konuda bir hocadan yardım istiyor. Tamam. Tamam şimdi anlaşıldı. Allah'a emanet olun. Allah kolaylık versin. Rabbim size huzur versin. Seyda eee yekî dibêjê dibê mêvanekî me dibê xwîşka min dibê çar zarokê wê hene. Du heb sezeryan çêbûne, du heb jî normal çêbûne û vêga jî bi îkîza bi hemle yani zikê wê nake de jî du heb îkîzan elhamdülillah Xwedayê Teala selametiyê bide inşallah hemîka. İce dibê di pey vê nakê re ku qordon bağlamış bikim yani çawa ye? Qordon bağlamış bike caiz e. Caiz e. Mesela ji xwe dû van sebiya da sebiyê dinê weyne rizqiliyê. Ji ber wî hewê kare qordon bağlamış bike û rehma xwe bigire û sebiya indî neyne zirar nake. Belê. Xwedê ê ku ê ku hene jî wa salih bike, bi sihet û afiyet mezin bike inşallah ji wana kere. Mêvanekî me jî got got em ez got xweha min û diya min wê herine umrê Lê belê ji mêva ji cîrana re negotina. Çima negotina? Heta dê behsa hesûdiyê kir. İşte nava cîrana de falan filan îşe me surektê xira dibe. Ji ber wê qasî naxwazim wa pê bihsên û herin ma gava bû şeklî herin çê dibe çê nabe? Ana cîrana pê nehsîn herin çê dibe lakîn çûdina umrê pîrek bê mehrem nikare here umrê. Pîrek gere mehrem pê re hebe û îro jî çûndina umrê mesela umre sunnet e. Mesela yardimiya bi Filistîn re ferz e. Wî perey bidin Filistîn çêtir e ku herin umrê. Û ku herin umrê jî mesela bi pîreka re herin. Mesela emîn be herin. Mesela Îmamê Şafî fetwa dide lakîn ew jî ku umra ferz heca ferz be. Mesela ne ferz be gere îlla mehrem bi wan re hebin. Böyle. Yalnız onun sorduğu seyda hani komşulardan vedalaşmadan gitse gider değil mi? Yani Gider, illa bir şey e, olmaz onlarla yani, vedalaşmak evet. zorunda değildir. O zorunda değil. Belê Seyda. E, dîsa ji ser mesel ser e, gorê Seyda pirsîn yalnız gotin hem Türkçe hem Kürtçe herhalde bir e, Türklerin de olduğu bir ortamdır. Çorap üzerine mesh yapmak Şimdi çorap üzerine mesh etmek caizdir. Caizdir. İmam-ı Hanifi fetva veriyor, İmam-ı Şafii fetva veriyor, İmam-ı Ahmed bin Hanbel fetva veriyor. Lakin çorap altında ayağın rengi görünmemesi lazım. Çorap biraz kalın olması lazım. Kış, mesela kışlık çorabı olsa rahatlıkla üzerine mesh edilebilir. Yeter. Mesela ser çorabê mesh dibe û caiz e û sorun tune yani. Baş Seyda. Seyda dîsa ev qatilim ez neyse mêvanê xwe hêldim peyre me bidomin. Yalova li hêviya me ne. Alo Yalova. Selamu aleykum xalê Seyda. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêratin. Ey wele Xweda ji we razî be. Ela sorîkî min e ez ê bipirsim ji wê. De kerem kin em lo guhdarî dikin. Ê ez dilê min û umrê heye ez bibim ez ê herim umrê ez jî dibim hela ez herim umrê ez ê vî perê bidim Filîstînî. Em ê Dibên çi? Deka em ê sêda pirsin bila sêda çi bêje wê bike baş e? Ê tamam. Tamam. De haydê ser çav. Xwedê bin. Xwedayê Teala bi xêr bigerîne inşallah ser çavê. Ser çavan. Belê Seyda Stenbolê jî mêvanê me. Alo. Selam aleyküm. Aleyküm selam İstanbul bi xêr hatin. Hayırlı akşamlar. Ben İstanbul Sultan Gazi'den arıyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş Hayırlı bulduk. akşamlar. Hocam e, biz ailece konstrüksiyon işi yapıyoruz. Yani böyle 4-5 kişi kendi yerimizde çalışıyoruz. Evet. E, şöyle biz evden iş yerine giderken böyle herkes bizi görüyor. Yani işe gidip geldiğimizi. Yani herkesin gözü üstümüzde. Bu aralar işlerimiz hiç iyi gitmiyor. Bize dua eder misiniz? İnşallah. İnşallah Seyda'ya söyleyelim. Ee, programın sonunda dua edelim olur mu? Allah razı olsun. Allahu Teala şimdiden işlerinizi rast getirsin, sizleri muhafaza etsin. Eyvallah Allah razı olsun hocam. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Ee, Seyda ev katılım bankası kumru para razini kar zarar e, çawe. Wala li gorî zahirê şerîetê caiz e. Qatilin bankalerî dibê em tîcaret dikin, em faîzê nakin û mesela wextê tîcaretê jî bikin ew yüzdelixa karê gere ji mişteriya re bêjin. Yüzde ev qa em ê bidin we. Min carkî mesela telefon kir ji midirê qatilin bankasiye ya Diyarbekir re Mesela Kuwait Bankasiyê re min got hûn belî nakin ji wan re hûn ê çiqa bidin got em belî dikin. Kaxizê em didin wan yüzde ev qas ji we re yüzde ev qas ji me re got em belî dikin. Li gorî şerîetê caiz yanî. Baş e Seyda. Yalnız carna Seyda mesela em bêjin heta niha wisa me bihîstiye dibê yani daima kar didin. Ticara ne gotin we zarar kiriye. Dibên zirar tune. Yani mesela gerek kar û zirar ortaklaşa be. Îca dibên zirar tune kar e. Wextê kar be jî teyîna karê bike mesela yüzdelixa karê ev qas te re ev qas me re caiz e. Belê Seyda. Ev quyumcî mesela evê dibê em çine ba zêrcî ya sêd eyn zaman de pirseke wî jî ev bû. Em çine ba zêrcî carek re bi çekimekî re mesela em pera didinê de û ew jî zêrê me didê me. Yani weke ku em bi dest din nadinê de ama vî şeklê min çê dibê çê nabe. Yani ev ya ku wextê qert lê dixe û mesela di bankayê de ji hîsabî pere bikeve hîsabê quyumcî welo rokî ser de here jî caiz e. Lakîn ku bi deyn lê xe mesela mehkî bi şûnda wê perê te bigihîje te ne caiz e. Bi deyn zêr nayê standin. Perê zêr gere hazir be. Mesela wextê ku Krêdî qert lê dixe û mesela bêje ew ê di banka de ji hîsabê te pere bigihîje hîsabê quyumcî. Wê çaxê caiz e ku ne wisa be bi deyn be ne caiz e. Mesele halo sêda te ez taze vê nizam bi rastî çilo îşlema wan e ki em bêjin win qoyimcî ne ez hatim min qert lê xist. Muhtemelen mesaj ware tê ku vaya ew pere ketiye hesabê we de. Lê belê win wî pereyî hemen nikarin bikişînin. Dîsa jî Dîsa gam heye. Mesela bikeve hesabî welew rokî derbas bibe jî tişkî nabe. Belê. Mesela dîsa dibe hazir. Mesela ew ew ka hukmiye. Mesela ew qebda hukmiye. Lakin ku mesela bêje mehkî dinê, pazdekî dinê, heftekî şû da ev necayîz. Yani dibêjin ê ku vî işî dikin dibêjin dibê hemen derbasî hesabî nabe roja dîtirê dikeve hesabê. Erê cayîz e dîsa. Tam nîne baş e sêda. Dîsa Mêvanekî me dibê ez û zarokê xwe ji re bûne neyar. Pîreka min, zarokê min û vê gav serê xwe dimeşim. Yani herhalde bi tirkî jî xeber da belkî tirk bêşî û ya xwe te fêm nekî. Yani diyor ki ben şu anda çocuklarımla ayrıyım. Eşim, çocuklarım bana düşman, ben onlara düşman olmuşum. Û ben soruyorum diyorlar ki sana büyü yapılmış. Sorduğu şey de şudur diyor ki bu büyü Yu nasıl bozacağım? Valla büyü, büyünün ehli vardır. Büyünün ehli büyü yapmak değildir. Ayetle, hadisle, dua ile büyüyü bozanlar vardır. Mesela büyü birçok ayetleri okumak, birçok duaları okumak, hatta cinleri olan cinleri büyü bozanlar vardır. Onlara müracaat etmesi lazımdır. Yani sizin burada tavsiye edeceğiniz herhangi bir dua var mı Seyda? Valla dualar uzundur. Şimdi mesela bir, bir duayı mesela Ayetül Kürsi okusa, Sureti Felak Nas okusa, Kul Huvallah okusa, Fatiha'yı okusa faydalı verir. Lakin çoktan beri olmuşsa zor bozulur. Yani siz diyorsunuz ki o zaman bu büyü bozmak istiyorsa dua ile, ayetle e, bu işi bozanlara bir tane gitsin. emin bir insan ki büyüyle büyü bozulmaz. Lakin dua ile, ayetle, hadisle bozulan büyü ona müracaat etsin. Belê Seyda. E, şimdi e, Jiyalova e, xaltîkeke me geriya got min xwe hazir kir ku ez herime umrê. Belê. Seyda dibêje min çi ez wî perê xwe bidime Filistîn an ez herime umrê. Walla bide Filistîn ji umrê çêtir e. Bê mehrem nikare here umrê. Bi serê xwe nikare here umrê û umre sinnet e Filistîn re yardimiya bi Filistîn re ferz e. Bira bide Filistîn xêra wê meztir e. İnşallah Teala. Mêvanê me dîtirê jî got ku em aîlece îşê konfeksiyonê dikin û em bi hev re diçin û tên û der û cîran jî me dibînin, çav li ser me ne, îşê me jî di vê arayê de ters diçê. Ku Seyda ji me re dua kiribana. Xwedê îşê wan li hev bîne. Xwedê Teala hîfza wan bike ji nezara çava. Eûzû bi kelimatillahî tammatî min kulli eynîn lammetîn Ve min kulli şeytanin ve hammetin. Karibin vê duayê bixweynin ji çav re pir baş e. Eûzû bi kelimatillahi tammati min kulli eynîn lammetin min kulli şeytanin ve hammetin. Ez hîfza xwe dikim bi kelimatê Xwedayê tam mesela ji kulê eynê lomekar û ji kulê şeytanê wehame. Belê sere. Mesela her serê sibehê ku derketin, berê ji malê derkevin, weke ku we gotî se vê duayê îca min de nizanibin bêjin jî. Bi kurmancî bêjin, bi eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Ya Rabbî tu hîfza me bikî ji nezara çava. Ya Rabbî tu hîfza me bikî ji nezara çava. Ya Rabbî tu hîfza me bikî ji nezara çava û ji şeytanê wehame. İnşallah. Bila îbadetê xwe, taetê xwe. Mesela îbadetê xwe bikin, taetê xwe bikin, li mêja xwe bikin. Mesela wexta ku li mêj nekin, mesela ev ewkê wan qebûl nabe. Wextê ku li mêj bikin û li mêjê de dua bikin, pêxemberê me dibe en duayê meqbûl piştî li mêjê ferz in û bi şev meriv rabe dua bike. Bi şev meriv rabe dua bike, Dua qebûl in û piştî li mêjê ferz dua meqbûl in. Û îmkanê we hebe mesela alîkariya feqîra re we mesela wisa bi wî malî sedeqa bidin. Pêxemberê me dibê es-sedeqetu tedfe'ul belaya. Sedeqe def'a belaya dike. Es-sedeqetu bereketul malî. Es-sedeqetu bereketul umrî. Sedeqe def'a belaya dike. Bela mesela tebî nezer bela ye. Sedeqe bereketa umre, sedeqe bereketa mal e. Mesela sedeqa bidin. Înşallah wê Xwedê Teala wan muhafize bike. Înşallah Teala. Seda bi sada we hebe em ê bername xwe bi dawî bikin. Belê gelê temaşevanê hêja em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Em ê dîsa jî van mêvanê me yê ku dua xwestibûn hema ji bo hemiya û temaşevanê me yê li ser televîzyonê xwe û me seyr dikin. Em bi hev re înşallah Teala em ê dîsa dua bikin û em ê bi şeklî dawî bikin. Em dibêjin ya Rabbî temamê ji bo temamê derdê misilmana tu bi derman bikî. Tu xweşî û huzûrê bêxe nava alema Îslamê de. Ya Rabbî tu ewladê me salih bikî, tu amelê me salih bikî. Tu bi eqîdekekî saxlem tu heyatekî bêxê nesîbê me û tu Li Îsraîl bikî. Belê amîn ya Ya Rabbî tu Xezayê ji destê wan derxî. Ya Rabbî tu wan qehr û perîşan bikî. Û tu wan tevî Emerîka qehr û perîşan bikî. Va rojê mubarek ez wela em dua meqbûl in. Wela dua meqbûl in gere meriv dua bike. Yanî xususen vî sêmeyî de gere em ji Filistîn re dua bikin, ji Xezayê re dua bikin, ji Qudsê re dua bikin, ji Îsraîl, ji Emerîka re, ji Îngîltere, ji Fransa, ji Almanya re jî nifra bikin. En az da em karin va tiştê hanêkê bikin. Belkî vê wasta hanêkê em ji vî webalî xilas bibin û em bibin ortaxê vê cîhada mubarek. Xwedayê Teala xweşiyê, selametiyê, huzûrê, biratiyê bêxe nav alema Îslamê de, nav me tev de. Xwedayê Teala ewladê me salih bike, nesla me paqij bike, me ji gunhê me muhafaze bike. Ya Rabbî tu li me werê rehmê, tu li alema Îslamê werê rehmê. Hurmeta va rojê mubarek. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.